Rêxistina Lêborîna Navdewletî careke din gumanên xwe derbarî êrîşên ku hatine encamdan ji aliyê balafirên Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê bi serkirdayetiya Amerîka li dijî rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê li Reqayê di sala borî de nû kir û got dibe ku ew êrîş yasaya navdewletî binpê kiribe ji ber ku jiyana hejmareke welatiyên sivîl xiste bin metirsiyê de. Rêxistina Lêborîna Navdewletî raportek li ser malpera xwe ya fermî belav kir. Tê de aliyên beşdar di operasyona rizgarkirina Reqayê de bi pêkanîna tawanên cengî tometbar dike. Ji ber ku di wê operasyonê de Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê tu tedabîr ji bo parastina sivîlan li Reqayê nestend û ev yek bû sedema jiyanjidestdana hejmareke mezin ji welatiyên sivîl li gel rûdana ziyanên madî mezin û rûxandina jêrxaneyên deverê. Heman raportê ameje kir û got ku bi vê yekê dibe Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê yasaya navdewletî ya mirovî binpê kiribe. Herê li gorî wê raportê eşkere kiriye ku di encama pêkanîna lêkolîneke meydanî ji aliyê Rêxistina Lêborîna Navdewletî li Reqayê di sibata borî de û seredana 42 cihên ku êrîş lê hatine kirin û pêkanîna hejmareke hevdîtin bi xelkên deverê re hatiye eşkerekirin ku di dema pêkanîna operasyonên esmanî ji aliyê hevpeymaniyê ve tu leşker li deverê tune bû û bi şêweyekî rast û xwe sivîl dihatin armanckirin. Di dawiya raporta xwe de Rêxistina Lêborîna Navdewletî daxwaza danpêdanek bi hejmûnê weyrankirinê li Reqayê û pêkanîna vekolînan derbarî binpêkirin û ziyanên ku hatine encamdan di derheqê welatiyên sivîl de ji hêzên Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê kir.